Ez ne kahramanım, ez mirovekim. Di navşevendi rejde bi destên xwe dixebitim. Li ser hesinê sar çakûçê min diçe. Tak, tak, tak. Şev dibêje min tiştek, lê kes nabêje bi deng. Ez li virim lê wekû kes min nabîne. Di bakur de dengên wan tê, di başûr de agir dimire. û dîsa dişewîte, di rojhilat de dil dişewîte bêdeng. Di rojava de çav li rêne. Em hemû li hev dibin bi dengên kûnayên gotin. Tu tenenî, ez ne teneme. Dum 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 dum. Her lêdanek li ser hesin ne tenek kare. Ew bîrameye, ew qehrameye, ew qehrameye. Min dît zarokên ku bêdeng mezin dibin. Dengên ku têne veşartin navên, ku tên jêbirin. Lê di namên de tiştek radî be agir, bi hêdî lê be rawestan. Em ji bakurin, ji başûrin, ji rojhilatin, ji rojavane. Lê dilê me yeke, em hemû kawane. Em hemû kawane. Agir dime de dengê me tê. Dîrok dibêje rojekê mêrek hat. Ne ji bo şan, ne ji bo nav, lê ji bo zarokên xwe, ji bo dengê xwe. Çakûç di destê wî de ne tene amûr bû. Ew bû deng, ew bû biryar, ew li hember tariyê rawesta. Niha jî tarî hene, bi navên cuda, bi rûyên cuda. Lê ew hamane û em jî hêmanin. Dilê min dişewite, lê ez ê rawestim. Ez ditirsiyam lê nîhana. Em hemû kawane, em hemû kawane, em hemû kawane. Agir dime de dengê me tê. Em hemû kawane, em hemû kawane, em hemû kawane. Agir dime de dengê me tê. Ez bûm yek lê me tene. Tu jî li virî, ew jî li virin. Em hemû di yek dil de ger parçeyek bêje. Hemû em hes